Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Bi bernameyek nû em li pêşberî we ne. Vê hefteyê em li bajarê Agiriyê li gundê Aşqeliyê ne. Kerem bikin em bikevin gund, em gundê Aşqeliyê bînin pêşberê ekranên we. Merheba silav û rêz çawa yî baş î? Baş em sax bî spas dikem xêr hatine serçava hatine. Gelek sax bî spas ser û çav neyêşin navê te bi xêr? Navê min Yaşar suya su ismiya min Akman e xelqê Aşqeliyê gundê da rûdinimî. Tu keng göre vi gundê da dirûnê tu jiyaneke çawa di gund da derbas dikî tu dikarî ji me re hinekê vekî? Zema bûna xwe vî gundî de bûme heywancilixê de cotkariyê de Dişxwelin wan îşya re. Karî de tu kîjan nebata diçînî? Ceh û genim. Pincar me davî teva çend sal e pincarê da navêjin. Ji vî karê em kêşima xwe dikin. Yekî jî dewarê tîcaretê yê qurbanê em dikirin difoşin. Wî va tîcar ewa xwe derbasî dikin. Hûn genim, cih yan jî pincar gor çi hûn salane diguherin, gor çi hûn dibijêrin ka hûn dê çi wê salê çi biçînin an jî çi danin? Qe van sala belî nabe. Gubraya sef bahe. Em car heye yanî bînê ewa xwe jî dernaynê zirar dike. Mazot bahe, ceh bahe. Ceh normal ew tê vêrmayê kêm ku gubre sef bahe, mazot bahe. Em diçine kîjan gunde ev pirsgirêkê tê pêşiya me. Bejbilî wê hev cihiyê di gunde bi çi hene, çi kêmasiyê di gunde hene, hûn dixwazin gundê hewe de çi bê guherîn, çi bê çêkirin? Ew gundê me de çêkirin tiştekî ku were çêkirin yanî destekeke pir bine me ew ji vî gavê tune yanî em sev şîş dikin em cêva xwe vî gavê cêva xwe yanî bîrîkim tune em genelde gi cêva xwe tê xwarinê tîcaretê be heywanciliq heywanciliq van kara de me torbê yên kirî 62 Em niha dewara dibin dewarê qurbanê nayê firotanê dest me de mane. Tewlê me de dewar mane dibin dirfoşê nayê firotanê. Eva behsa îthal bû goşt ketiye. Yêm jî bahe. Torbê yêm 600 e kîlo goşt ketiye. Dewarê tîcaretê destê me de mane. Em jî nizanin em çi karî bikin yanî vî gavê çîfçî saf madûr in. Hem ceh û genim tîcaretê de perîşan e çîfçî. Aha hebe em ê dest gişkî kaş kin. Em da vî şî naqedînin. Em dixwazin hinekî jî tu qala gund ji me re bikî. Çi xweşî di vi gund de hene? Gund mezin e. Gundê me qedera 300 400 û malî hebû niha 200 mal maye. Kêmasî pir derketin gunda. Gundê me gundekî xweş e. Gundekî bîlik beraberliqa gundê me heye. Gundekî miletê xwe hez dikin. Pey miletiya xwe diçin. Gundekî baş e. Yanî ana gorî gundê dev dora gundê me gundekî zaf baş e. Pey heq hiqûqê xwe dikeve, micadela xwe dide. Em jî vî karê huzûra me jî tifaqa me jî heye vî gavê. Pir xweş e. Her tifaqa hewe bidome. Gund ji bo ku mirov pêdiviyê xwe pêk bîne çiqa dûrî bajê re zivistan be havîn be dema ku hewcehiyekê hewe çê dibe ji derve. Hûn pêsanî pêk tînin? Belê tîne newa gundê me nêzîk e. Nîskê şehrin yanî wî qoniyê de ewa me rind e pir xweş e. Sixintiya me wî karî de tune. Yalnız berf merf ê pê ce dikeve ce me yanî ê pê serma me eşkiya me fena dikişîne. Pir zor e. Hene cara berf zaf dikeve. Tabî vira komir momira ya hene miletê me ji geçima xwe nakin. Yanî feqîriyayî nav me hene malê me de hene. Komir momir ayî bahe, geçim bahe. Yanî vî karê de van çend sal e milet îdareyê xwe nake. Her tiştî serê xwe li de pir zor e. Feqîr fiqare hene. Rast e wek gotina te dawiyê de çi gotinê te hene? Na sax bî spas dikim û xêr hatine ser çavê me re hatine. Em ê nava gund jî temaşe bikin bigerin. Hûn ê gund jî rind nas bikin. Gundê me gundekî xweş e, mezin e. Demokrasiye pey heq hiqûqê xwe edaleta xwe diçe yê here jî hûn ser çavê min ser serê min re hatine. Em dawa xitnê ji te dikin. Gelek sax bî. Merheba oxir be. Merheba. Tu dayê serî min kaz bûme serî te. Ka wî qelixê me em cila Tu gele delalî. Rindim Xwedê ji we razî be. Hûn çi dikin selamet in dûrma rind e înşallah. Gelek sax bî spas em baş in tu jî baş î bi selametî. Baş im çok şükür hema saxî selametiya we. Her saxî û selametî be navê te bi xêr. Ze navê min Zeynep. Serçavan dayika Zeynep em dixwazin hinekê te nas bikin te çi kar dikir tu kî yî tu çi dikî kengî were tu li vira yî. Tê de çarşmiştin dixewtin a cila dişûnî taşmiştin çi kir îşê gund asan e. Çi kar dikevine ber te çi kar dikevine ber milê te tu çi û çi dikî. Daha yaşlî me nikarim bixewitin daha yaş çi ye. Ka tu dixebitî tu ser xalîça bûyî. Wele ez wira rûniştim Qur'ana sêr dikim. Bûkê dişi werê wele. Tu jî ser serê bûkê disekinî. Erê wele te çend daha nikarim. Berê miyalî bûkê dikir ez daha nikarim. Erê wele ê hûn çi dikin daha rind in dûr ma we. Em baş in gelek sax bî em hatine te nas bikin. Tu dê behsa xwe ji me re bikî. Ser çavê min ser serê me me ne malê ca. Heh. Gelek sax bî na wala em ê li derê malê bin em ê te nas bikin û em ê xatira xwe ji te bixwazin û em ê biçin eve kengî were tu li vir gund dayî te jiyaneke çawa di gund de derbas kir. Wele çok şükür em gunda bûn dixewitîn çarşmiştûn pez hebû dewar hebû me çêlek didotin daha tişte tune hema dasa xweş bûye qet tişte tune. Tu bêriya we roja dikî? Herê wele lê nake axir berî gençtiya meriva ewa meriva em dixewitîn qem nediwestiyan kî. Niha diha pîr û nikarim eva çadira anê rexsê dikim na ku dûj na. Te çadir çima rayxistiye? Wele ser kayê bû. Ha min jî heyf wan pê hat min got ez qat dikim careke dinê dawîne ser kayê. Tu dê zuakî qatkî rakî bo salek dî? Ez ser payîzê xêrxaşî de ka ne kayê lê dixin ya tînin em jor de dawîne ser sewa şil nebe. Ka ya zeviyê te weye an hûn dikerin? Wele em hinek dikirin hinek jî zeviyê me heye. Hûn kîjan ajala xweyî dikin? Hûn paz xweyî dikin yan hûn dewara xweyî dikin? Şeş heft çîlekî me hene em didoşin xwe re şîr difiroşin. Tu şîrê xwe hemî difiroşî? Wele em difiroşin dixine penîr. Penîrê te xweş e? Wele xweş e lê xweş ne. Îsal tune wele îsal çîlek giz stewrin. Çima stewrin? Wele nizam stewrin şansê me şeş çîlekê me heft şeş stewrin tek li bek tê dûtin. Dê bimînin bo salek dî. Bila piçekê goşt bigirin îsal. Heta payîzê payîzê. Payîzê em bêjin wextê berf dikeve wî çaxî bizînê. Wele bûk didoşe ya li em qopê de nakem. Em dê bira golkê me rind em xwe re bifiroşin. Golkê te rind in ne? Wele rind e wê rojê kurê min girt firot. Ê baş e. Keyf keyfa te ye, keyf tu ye, keyfxweş î jî. Dê em çak in. Dayê yaşlî ne pîr bûne de. Hin çi dikin dîro me rind e şikir. Em baş in. Be hûn penîrê xwe bi pincar çêdikin an bê pincar çêdikin? Em pincar hez nakin. Em bê pincar çêdikin. Yên bi gundî tev kes pincara naxiste na? Na na wele yaliyê vanê wan dera pincarê dixinê wan dera qe pincar ne hinek xwe re hiske dixê hinek hez neke na. Be pincarê xwarinê ji bilî bo penîr wek dî bo xwarinê filan hûn jê hez dikin hûn kom dikin? Pincar çi ye ya çolê çi tîne em jê re dibin pûng nizam çi em tînin sew girarê a tînin eva tirşo derdê em tînin pê tolma çêdikin. Silq he perçikê silqa we tolma Em ku em ê dikin. Tu dikenî ez jî dikenim ez nikarim pirsa ji te bikim. Çi kulê çi bîje. Lewena mal çima îskana çay were bîno. Gelek sax be em te gele negirin dawiyê de çi gotinên te hene? Na wele ez qurbana we me saxî silametiya we qet tiştek ji tune. Xwedê soniya we xêr ke înşallah. Çi bîje. Gelek sax bî em spasiya te dikin em bi keyfxweşiya te em bi nasîna te pir keyfxweş bûn. Merhaba çawa yî? Merheba başim çawa hûn çanin başin xêr hatine. Navê min Medenî paşnavê min Çetîn. Serçava em dixwazin hinekê te nas bikin. Belê ez sala 1972 de vî gundê dayik bûme. Heta niha vî gundê dijînê. Hûn debara xwe çi bi çi dikin? Tu bi çi ve mijûl î? Debara xwe ji cotkariyê de, cotkarî. Eva qasî şeş sal e. Dema ku te cotkarî dikir we çi çand li vê derê çi taze çêdibe li gundê we? Belê wî çaxê me şeker pancarî dihebû, ceh, genim, tabî niha jî gi ziviriye ew ê. Be me gava dinê jî got gulberoj davêjin, misir davêjin. Cihek gerim dîsa eyne wisa xiyara davêjin, qawina, zebeş. Tabî ana heve kêm kêm min hindik in bi giranî ser gulberoj e. Ve xwezaya gundê hewe xwezayeke çawa ye, dar û barên wê, çiyayên wê berfireh tu dikarî piçekî qala gund ji me re bikî? Xwedê zayîna ez zanim mesela em dibên çiyayê me, dar û berê me, dar ber pek zêde tune ne. Lê çiyayê me hene em dibên çiyayê Mewîjo, Newala Memed Axa, Delê, Yalê Qulingo ewna jî herêmê gundê me ne. Ev gunde kengî de ava ye? Ê Xwedê ez hetanî me qasî dibêjim ya çar heta çar bava zanim em hatine vira zû ve dîroka wî giran e em pir zêde nizanim yanî. Dîroka gundê me gundekî qedîmî ye yanî. Bi zayîna ez zanim 1947 falan ta beriya wan hata. Bavê min heza berê tarîqa berê de digotin 333 ra Doxima wî derê li vira bûye. Ev gunde bav û kalkên we ava kirine an ber û bav û kalkê te jî ev gunde ava bû? Xwedê ewa nizam kî. Bavê min kalkê min tede ew kê tê dibê me ava kiriye. Em rastiya bêjin kê tê ma bavê kalkê kê tê dibê me ava kiriye. Dibê xwediyê vî gundê em in. Gundê em qedîmî em in ama zû vaye. Dîroka vî gundê zaf zêde ye. Ku navê xwe va ji belî ye zaten Aşqelî. Navê Aşqeliyê ji ku girtiye gund an jî kê daniye ser? Xwedê dibêjin berê vira aşek hebûye. Aş hebûye ser aş artıq çaw bûye dibe navê ser dane Aşqelî. Heta kê aşî zayîna ez zanim vê derê ye nêzîkê vir bûye. Wele esa. Çima Aşqelî ye? Aşqeliyan e çi lê hatiye? Xwedê de îşte aş hebûye ku avayî hatiye miçiqandi miçiqandinê gotine qeliya aş qeliya. Wisa bûye Aşqelî. Li ser wî aborî bûye. Di 1980 falan de, 82 de falan de kî vira wî çaxê jî ew ek bi zaten li gund eylemeke me giran jî bû 82 de de bû biharim ku şaş nebim. 82 de de vî gundê hatin bi eskerî falan gi derxistine qadê bikin ku qatlîam anîn ku bi qatlîamê bikin gundî serî hilda berê wan dan derketin çûn. Wala nasîneke serfiraz ez wisa bibêjim. Dawiyê de çi gotinê te hene? Sax bin ser çavê min ser serê min re hatine. Gotinê we hebin bize bersiva wî bidin. Pirsên me ew qas bûn eger ku tiştekî tu bixwazî bêjî parve bikî hebe em dikarin guhdar bikin. Sax bin Xwedê ji we razî be ser çavê min ser serê min re hatine. Hatine we jî em pir kêfxweş bûn. Merheba. Çawa Hala xweşiya te Xwedê mihafizê we be. Tu çi dikî? Silamet saeta xweş. Dilma rind e şükür. Gelek sax bî spas. Em baş in. Em hatine cem te me tu ji dûr ve dîtî tu çûye cihekî ew bû min tu girtî. Erê wele. Em dikarin te nas bikin? Wele hûn dikarin ama ez we nas nakim. Em hatine em gundê we bidin nasîn. Ji bo wê em gel we xeber didin. Piştre em tînin pêşberê ekranên temaşevanên xwe ew jî we nas dikin. Me nas dikin. Erê. Navê te bi xêr? Baba fotoğraf nekşine Yıldırım. Na na ev ne fotra em programê çê dikin dema ku te dît dê gelek ji te xweşiya te. Navê min Resîme. Deqekê ji nû ve navê te bi xêr? Resîme. Ser çavan dayika Resîme. Çend sal e tu li vi gundî? Wele bû 50 salî da. Tu bûka vi gundî? Eh, bûka vî gundî me. Tu ji ku derê hatiye vi gundê? Wêra Tekê Jêrîn. Tekê Jêrîn e navê gundê malbata te? Wele dû wêra tek da Tirkî dî çi dibêjin ez nizanim. Be piştî ku tu hatiye vi gundê te jiyanek çawa li vi gundê derbas kir? Wele rind bû. Çi xweşî di vi gundê hene? Wele me gund her tişt xweş bû. Rind bû yani em gund şikayetçî nîne. Şükür hemdê Xwedê rind bû. Te heta niha demê xwe çawa derbas kiriye? Tu bi çi şola ve mijûl dibî? Tu berê bi çi ve mijûl bûyî? Tu niha bi çi ve mijûl î? Wele xewata min malê re uğraşmıştım, zara re, îş re, ew e. Te baş kiriye. Tu niha rojê xwe çawa derbas dikî? Rind e, ha? Ê rind e, hemdê Xwedê rind e, rind derbas dibe. Tu bi çi ve mijûl dibî? Tu çi karê dikî nava rojê? Çi kar dikeve pêşiya te an jî çi kar dikeve ber milê te? Mînak bûk karê malê filan dike ez bawer im be tu çi dikî? Tendûrê de dim nan dipêjim yemek çê dikim oh ew e da. Nanê tu dipêjî? Kuça ma qadişî. Îca wala karê te jî giran e karê hêj giran hêj jî da ber te hêj jî tu dikî. Erê wele da çawa Xwedê goş quwetê dide min ez dikim. Qeweta te her bi dayîm be ez hîvîdar im. Ê baş e dayê dawiyê de çi gotinê te hene? Wele hema selam dua Xwedê muhafizê te be Xwedê tevîşê te be dua çi hebe. Gelek sax bi spas xatirê te dem baş qewet be. Ser çava ser sera xwişka min ê ana min ê. Gelek sax bî dem baş. Merheba qewet be. Wele em aşxeliyê ne. Eva dikana me 70 sal heye, rehmetiyê bavê min de heye ye. Û em wisa hê dewam dikin diçin xwe re. Navê te bi xêr? Metî. Serçava. Be dikandariya vi gundî çawa ye? Te got ji babê min maye ev dikane. Ev bavê min de maye. Bavê min de maye. Ana em bavê min çiye ber emrê xwe de jî em lê dêrinin. Wisa dewam dikin diçin. Danûstandina wî çawa ye? Têkiliyê gund û te çawa ne? Ji ber ku ez bawer im ev dikane tenê heye di gundî de. Wele min berê rind bû lê eva du sê sal e zaf xirab ye. Tişt biha bûne nayê firotanê da tişt. Mile gide reve markete gide reve ya. Tu ji bilî vê dikanê de tu şolek dî dikî di gund de debara xwe pê tiştek dî îdare dikî? Na wele ma eva dikana tenê. Xîncî vê dikanê tiştekî nake. Hinê elazî heye davêjin ew e. Elazî te bi xwe ne tu tavêjî? Hindik e. 60 70 dolim elaziyê me heye. Ceh davêjin genim davêjin ew e. Be malbata hewe çi dibêne hûn? Hûn kîjan malbat in? Redkî ne, Alegöz. Hûn malbatên bi gundî yên mayînde ne an hûn ji cihek dî hatine? Ewe Îdirê hatine, rehmetiyê kalkê me wana Îdirê hatine. Çima ji Îdirê koç vê derê kirine? Wele eywa nizanim wele. Hatine nizanim qeda sohileke çima hatine. Wela şer kirine hatine dozan ça kirine. Ma axir hûn paşeroja xwe meraq nakin, hûn pirs nakin? Wele qe pirs nekiriye, qe ez bêjim sa nakeme ew ê. Herê xwe re. Ê baş e, zarok tên diçin tişta jî dikerin, em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Na gotinê min tune, sağ olasın, heme min diye, sağ ol, teşekkür dikim. Em jî spasiya te dikin, qewet be, dem baş, bi xatirê te. Merheba, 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 silav rêz. Çav kine banoy? Ê pirsa ji min bike. Ha pirsa ji te dikin. Ne ez ê pirsa ji te bikim heku pirseke te hebî tu ji min bike. Em ewlikê te nas bikin navê te bi xêr navê te çi ye? Kemal e Kemal. Serçavan tu kengî were li bi gundî tu nihe çi karê dikî? Wele karê min ev e tu bî. Her bî rew reş biştim heywan ra. Hemam. Heywan yên te ne an yên gundiyan e? Heywan yên min e ya. Ev çend sal e tu li vi gundî? He? Ev çend sal e tu li vi gundî? Ez 85 salî me, 85 salê din jî hatiye gund. Bû çi? Min got tu ka ma kengî were tu li vêrê ye em te nas bikin, em gund nas bikin bo wê ez pirsa ji te dikim, ne bo tiştekî. Na na. Te 85 sal e li vi gundî? He. Te jiyaneke çawa li vi gundî derbas kir? Wele jiyaneke rind e, çima gundek baş e xweş. Te dewara her roj tu lê dinêrî? Erê, ez her roj dinêrim. Nêrîna we hêsan e, zehmet e, çawa ye? Zehmet e, sane ve dibe, pere dixwe tê. Zehmet e, sa zehmet e, mer dimire pêro. Be nêrîna we havîne xweş e yan zivistanê? He, vira? Na, na, ji mese tu li dawara dinêriya. Havîne zehmet e yan zivistanê zehmet e nêrîna we? Na, zehmet e. Dawarê bêsê be zivistanê zehmet e, eva dawarê bêsê nîne. Hema? Tu li ku derê diçerînî, çere li vê derê çawa ye? Hema vira diçerînim. Tu ma her tim li vê derdorê diçerînî? Erê, erê. Yêra min e, eva yêra min e. Ma çere naqede? He? Ma çere naqede tu her tim vê zeviyê biçerînî çere namîne? Lê çakim çere bira qe nemîne. Dorê berû çere. Çere nemîne dê bîne birsî. Çere nemîne dê birsa de bimirin. Zaf e zaf e ha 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 dê ku be evî biçênî gişkî. Ev zeviyê te ne? E e. Te gele erd heye gele zevî hene li vi gund de? Gund de? E. Ev wina zevî ne ha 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 heta çiya hene zevî ye. Ma çi zeviya tu dixwazî wisa pêsanê tu dikarî biçerînî? Abê han ge gulbaxan in ge misir in ge ew e. Ev wina han zevî hane na. Tu yê xelqê ne da. Ê tamam ma tu wa jî çerînî ne? Na. Wina zeviya? Na can. Zeviya çi çerînî? Zeviya mêrik e. Axir tu dibêje ez kîrê bixwazim ez diçerînim ev hemî zevî ne ma hemî neyê te ne. Ew ew yê min ew ya min e min daye îcar ev min daye yekî din îcar. Tamam. Min daye îcar ça berî car ken berî dimê dibe heqaret car car ken misir îcar. Sar nabe de. Be çi dibêne miletê hewe, eslê hewe, çi navi lê dikin? Te gotiye ev 80 sala min li vê derê ne hûn ji ku derê hatine, çi navi li miletê hewe dikin, tu dikarî hinekî ji me re vekî? Ka ez kê derê hatime, nizam ez ku hatime kî. Hûn gundî tu dizanî nezanî tu li vi gundî yî? Ez ha yarê hanê hatime zanî. Kerde. Ez Qereşehîrê hatime dûr e ha li kê dere ez walî hatime. Qereşehîr? He Qereşêx e şêx a yarê hane. Ha Qereşêx. Çiya ye çiya çi çiya derdorî wî. Gund e? Gund derê. Malbata te li vê derê yan li wê derê ye? Malbata min wira ji he wira ji he. Qereşêx ji he. Na çi dibêne malbata hûn bi çi têne nasîn? Bi çi têne naskenê? Erê. Çima? Mînak hanî her malbatayek li vê herêmê navekê lê dikin. Navê malbata hewe çi ye? Ya me şêxan e, em şêxan in. Hûn şêxanî ne? Em şêx. Tu jî şêx î? Erê. Bavê min şêx e, şêx im. Li cayê cîkê din hatime. Wa edo çi li xespî. Na. Tu erebî jî dizanî? Ewa bidam te re got ha. Xelo li le te hespî fi'ele. Tu niha. Bes e daha min got. Tamam. Te got bes e? Erê. Ê tamam ez ji te aciz nakim bes be bes e. Dê bi sen ez xatira xwe bixwazim pişt re here. Bi ser sera. Xwedê şêwa lê bîne inşallah der. Gelek sax bî qewet be ji te re. Xwedê ji te razî be, Xwedê ji zaf zaf te razî be. Gelek sax bî oxir be xatirê te. Dayê merheba silav û rêz tu çawayî baş î? Ser çawa ser sera re hûn bênê baş im sax bin em we hez dikin hûn ser çawa re bênê gotinekî we xeberekî we heye ji me re. Ser û çav nêşin em hurmetdar in gelek sax bî spas em dixwazin ewilî te nas bikin. Ez dayika Cevahir, dayika Özlemê. Özlem zîndanê de ne. Ev çend sal e tu li vê gundî dijî, te jiyanek çawa derbas kir, hinekê behsa serpêhatiyê xwe jî tu dikarî ji min re bikî. Ez 50 doğumlî me, vî gundî de me. Bûka malê me, qîza malê me. Ah, kurê apê xwe min standiye. Ev 73 sal e, çar sal e îşte tê de jiyan dikim. Tu emrekî pir xweş jiyan bikî ez hêvîdar im. Te got ez qîza vi gundî me, bûka vi gundî me. Erê, hinekî berfirehtirê jiyaneke çawa li vi gundî heye, ji bo we dayikan çi xweşiyê wê hene, çi nexweşiyê wê hene, hinekî bo me veke vê. Wele gund baş e, gundekî rind e, gundekî rind e yurtsever e, miletekî baş e, hurmeta me digirin, değerê me dizanin, gundekî isa kûtî nîne. Însanê wî baş e, jiyana wan jî rind e îşte. Dayê be ev gundi bingeha xwe ji ku girtiye, kengî were ava ye, qasî ku te bihîsti navê xwe ji ku derê girtiye, çi taybetmendiyê tu hene ku mirov bibêje mirov vi tişti dikare vi gundi bide nasî? Ê wele ka ez çi bêjim yanî bîldiğim bîleli el vê derê bûme eva gundekî yanî zû da ne zû da gundekî qidemî ye gundekî rind e îşte. Ez başqa ewa kî nizanim. Tu niha rojê xwe çawa derbas dikî di gunda? Serê siherê heta êvarê an jî rojane tu çi pêk tînî? Demê te çawa derbas dibe? Wele demê min baş derbas dibe, ez hinekî nexweş im, pê min diêşin, ez hinekî a rehesiz dibim, nikarim cîk da derê me herim. Hema wî qaydî me ez. Silametî be ji te re, tu tu dikî hê şol ji te tên hûn nabêjin şolê hûn dikin wisa çawa bibêjim hûn ji rêzê dibînin. Min min tu dîtî te çûçik xweyî dikirin, te tişt xweyî dikirin. Ey wele îşte heywan tabî em heywancîlkiyê dikin île heywanek yanî ez bi xwe naqedînim bikim de île em heywancîtiyê dikin mirîşkê xweyî dikin ê mesela çêlekê xweyî dikin em ewî dikin. Diqedîne. Me te çend zarok hene? Wala zarok lawekî min, sê keçikê wî bûka min van. Li ba min in ew. Başqa li cem tune. Ew nê dinê çûne malê xwe, mêrê xwe. Te çend heb zarok anîne ser dinyayê? Te çend xweyî kirin? Nihe te got yek li cem min e mal malbat ve. Yê dî çawa bibêjim dûrî te ne, nêzî te ne? Yê dûr, du keçê min dûr in. A yek li bajêr rûdinê, yek zîndanê dane. Îşt avê qayd yanî. Bedayê me tu dikarî behsa çi bikî tu bibêjî ku di jiyanê de ev tişt e kulayê ma ser dilê min. Di ez çi bêjim. Jiyan ema edalet hebe, bariş hebe, ê însan hevde hez bike, değerê hev bizanbe, ew dilê min de yanî zaf bîye kedereke mezin. Ah. Ez dixwazim sade edalet çêbe, bariş çêbe em zarê xwe bibînin. Ev zîndana derên bên, ev zarê me barişek çêbe, edaletek çêbe. Em sade vê yekê dixwazin, başka tiştekî nabêjim ez. Yanî vî sonda bu yaştan sonra em çi bikin da êdî? Hûn ser serê me kêm nebin, her jiyana we bidome, bi xweşî, bi tenduristî hîvîdar im. Dawiyê de çi gotinê te hene dayê? Wele gotinê me hema hûn ser çava re bên, silametî, her wext tiştê baş, tiştê rind bibe. Ew gotinê me ev e. Ser û çavê te neyêşin, em spasiya te dikin, em nasîna te pir keyfxweş bûn, bi xatirê te dem baş te re. Ser çavê min dem baş, ser çavê min. Qewet be. Qewet be sağ olasın teşekkür ser çav hatine xêr hatine. Ser çav neyşin gelek sax be em baş in tu çawa yî baş î? Sağ olasın rehma Xwedê mirî te Xwedê ji te razî bûn ça dikin dijmin we çi ne hat kêfî we. Gelek sax be em hatin me hûn dîtin em baştirê bûn navê te bi xêr? Navê min Taner. Ser çavan tu nihe çi karî dikî me tu ji dûr ve dîtin me got em bên seradana te. Sağ ol ser çavê me hatine ser xêr me jî kayî dewra hev dixim hazirligan dikim dewrê bîsyan dur de kawan hev dixim. Ev amadekariya kengê ye hem meha biharê de ne. Çere heye, gund de zevî hene, cih heye. Çima tu niha amadekariyê dikî? Eva yê qurbanliq e, me qurban nede kawana hazir dikim. Zaten ew jî ya sax e diha. Hetanê sê çar meha dar dernay. Ya sax day derketiye. Qedexa çi derketiye? He? Fam nekir. Qedexa çi derketiye? Ya sax yanî era dar derê erazî ya sax e. Hetanê di sê meha dernayê. Çima? Çunkî vira dar derê erazî merazî yêr tune teng e. Erazî ya sax e. Milet berê erazî merazî de çewra de ya sax e. Hûn dewarê xwe di pagê de di hundir de xweyî dikin? Na, em hendir hinek dixine hundir, heçê dişine naxirê, yê din jî dişine yaylê. Hûn niha beslî dikin ji bo serjêkirinê? Ey boy qurban e, çend hewê memane wana hazirlixa wan dikin. Anê miwana jî zaten hetanê ma deh, donzdeh rojî wana ew jî merd be, xilas be. Be çi ye tu xweyî dikî? Çêl in, mih in, bizin in? Tanê ne. Tanê bêsî ne qurbanlik. Tanê çi ne? Tanê buxelix. Yanî dewar in. E dewar in dewar. Dewarê bêsî ne. Tosin in. Be xweyîkirina we çawa ye? Zehmetiya wê, xweşiya wê, nexweşiya wê? Wele zehmet e. Yên buha her tişt buha mesref buha wê goşt buha erzan dibe êdî êdî perîşan dibe. Çîftçilik Yürümüş nav artık. Awa bek gişkî bêlin. Çare tune. Wala goştî erzanî ne yê goşti dikerin tu hera ji we bipirse ew nikarin goşti bikerin. Cem wana nakeve cem me dikeve. Cem me rû rû dikeve. Zaten ku keçî piyase durgun dibe kesek jî nastîne. Berê rind bû, berê xaş diçû a niha jî piyase erzan bû kes xwe nade ber. Erê cem me erzan e wek dişardan diza baye kes nikare bistîne. Yanî yê ku dikere çiqas zehmetiyê dikêşe yê ku xweyî dike ez barim ji wê pitirê zehmetiyê dikêşe tu wisa dibêjî. Ey tabî isan e aniha em zer cefay dibûnin perîşan dibin em ê bin neyekî din ew dî ji xwe re kêf ke ser bi xwe veleze olan me re dibe. Ji xwe hûn bi zehmeteke pir mezin pê ve dibin, yanî xuya ye jî, xweyîkirina we jî ne hêsan e, xweyîkirina we jî zehmet e, lê yek dikerî jî pir zehmetî dikêşe, wisa bê pare naçe sifra wî jî da. Na na isan e, ana meselem saleke em ana goliktî bikirin heta saleke em eziyete wî bikirin. Mêrekî jî mehek du meha cefayê bikişîne û da sira bide dîsa em ya dikişîne em in. Dibe ku tu mafdar bî. Na na mafdar nînim de ha. Zehmet e wele perîşan va sal du sal em me gûliktî kiriye mezin dikin heta tîne vî rojî zehmetî zehf e. Tu heywana tenê xweyî dikî di gund de tu çol dî ve mijûl dibî mînak hûn zeviya filan jî diçînin ber re. E zevî jî heye Dest ber dar malê dinî jî golik molik çêlek he çend hewa he. Em wana re ûraşmiş dibin. Anê em hetanî deh danzdeh roj şûnda zaten ku xilas bi xilas ne xilas ne me dest îşê xwe bikin. Ev çend sal e li vi gundê tu ajala xweyî dikî tu vi karî ve mijûl î ev çend sal e hûn li vi gundin e? Yo wele ema piçikbûna me eva panzdeh 20 sal 30 salî em vê derê ne. A da bavê me ana çend sal e vê derê ye. Kalkî me ana vê derê çend sal e nizanim. Çend sal e ana gorî em nizan çend 40 sal e 80 sal e 100 sal e. Em jî pey wana yetişmiş dimin diçin. Yanî tu jî dizanî nizanî te vi karî dikî vi me mijûlî. E sana em jî ema hingî bûne ne û ne vî îşî dikin. Xincî vî îşî jî îşek tune zaten îş meslek jî tune tiştek jî tune. Gelek sax be em spasiya te dikin me tu ji ser karê te kirî qewet ji te re dem baş xatirê te. Dikim rehma Xwedê mijî we be Xwedê ji we razî be ser çavê. Apo merhaba çawa yî? Merhaba Xwedê ji te ji te razî be. Hûn jî bi xêr hatine, hûn ser çavan re hatine. Gelek sax bî, ser û çav neyşin. Em dikarin te nas bikin? Belê ez Evrehman kurê Elbaqî, Elbaqî kurê Kazim Aşqelî. Ser çavan hûn ji keng were li vê derê ne, hûn ji ku hatine vê derê, tu dikarî ji piçekê vekî? Xwişka min, kalkê min digot em na aliyê Mûşê li Norşênê hatine vira. Îdî sal kengî be ez nizanim, ez gotina kalkê xwe dibêjim, hatine vira. Adala jî vir da kalkê min derbasî bav bûye, bavê min derbasî min bûye niha. Zanî o qederê ez ev dikim xwişka min. Gund de çend mal hene? Gund de niha 130 mal 140 mal maye. Zaf bû gişka Goşkur çûne ew çûne bi aliyê Batiyê çûne. Çima ji gund derdikevin? Ê de wele hinekî bo şer re derdiketin, hinekî hev nedikir. Hene mirî kêfî muamele gund derdiket diçû. Yanî a ji wî cihetî de gund gele bo şamîş bû, goşk zaf çêbûn ha. Sana eva nava gunda 600 700 mal bû. Gund zaf giran bû. Merê xwîkê. Apo be çend malbatên cuda di vi gund de dijîn? Hemî ji yek malbatê zêde bûne yan malbatên cuda cuda hene? Yanî eşîrên çend eşîrên cuda hene? Eşîr, eşîr he, eşîr. Wela eşîr na xwîşka min çixurî hene. Redkî hene. Xwîşka xwe ra bêjim. Sîpkî hene. Swîdya hene. Pênc şeş qebîle di gunda hene. Ev qebîle ji hev du re çawa in? Nêzîkatiyê tu we bo hev du. Berê gêmna dijmin bûn lê niha rind baş e. Berê yekî yekî newr xeber da. Anha şikir rinde ço şikir. Gib hev re mîna te mîna bira bûne. Mîna bira hev re diçin tênê xeber didin. Yani dûrmê an xina anha zaf rind in. Çima navê vi gunda Aşxwelî ye? Ey de welen aşqe jê re gunda Aşxelî. Bira esas qela jî hebî ema ku em nizanin. Dibê bira qela hebîye û bira şabo heye em dibêjin wira kewre dibê qela qela ew e navê wî qela aşxeliyê kirine. Tabî demanê em bêjin beriya seferê berê daha seferê çend sal zû da bûye ev ayşa. Welay dîsa dibên aşqelî xwişka. Nizanim daha êdî. He. Hûn debara xwe bi çi dikin? Hûn îdara xwe bi çi dikin? Wele hema îdara me ka çi ye xwişka min? Îdara me em çend parçe zevî hene em davêjin. Zanî ew jî hekî em got dine wesayît motor re. Mero tişta ma ma nema dîsa birçî dîsa birçî. Xwişka xwe re bêjim herê wê qerara xwe dê. Weke dirê îdarê çabe êdî xebat jî hemînî me nabe êdî em yaş nem nikarin bixebitin jî. Wele sebiya xwe re îdara me ser çi dike? Xwedê Teala îdara me dike. Erê xwişka min. Baş e apo dawiyê de çi gotinê te hene? Na Xwedê zav ji razî be. Min ser çavan re hatine. Başqe din jî gotinê me ew min we re gotin. Ser û çav nêşin gelek sax bî spas xatirê te. Xwedê zav ji razî be. Min ser çavê me ser serê me re hatine xwişka me. Dayê merheba silav û rêz. Merheba. Hûn bi xêr hatine, ser çavan re hatine, ser sera re hatine. Ji wira heta vira. Gelek sax bî, xêrimdar bî, ser û çav neyêşin. Tu çi dikî, tu çawa yî? Xweşiya we, Xwedê we xweyî ke, xinemetê Xwedê bin. Ê wele rind in, îdare dikin. Gelek sax bî, em dikarin hinekê te nas bikin? Navê min Zehre ye. Xelqê Oşqeliyê ne. Doxum guniya me vira ye. Doxum roja me yanê. Bûka vira me, qîza vira me. Te jiyanek çawa li vira derbas kir? Ê wele qet jiyana me xweş nebû. Ne wele. Feqîr Çima xweş nebû? Hemen feqîr zaf dîtin nebû. Wele. Niha çawa ye? Îdare dike da îman Quran da em xilas bûne. Na jî mezin bûne herek cîk da çûne em tenê mane îsa. Tu rojê xwe çawa derbas dikî tu bi çi ve mijûl dibî? Wele. Şixulî malê re. Te çend zarok hene tu gelkî dimînî? Şeş heb in. Sê kur in sê qîz in. Emir dirêj bin hemil cem te ne niha? Na wele zewcî ne çûne. Yekî tenê bêkar maye ew jî li wir ayî neysa. Tu û kî bi hev re dijîn? Ez mêrik im. Hûn her du tenê ne? Zareke me nexweş e ez cem e. Qîzeke min a nexweş heye cem min e. Ve hûn dayik dema ku karê hewe diqede hûn bi hev re demê xwe çawa derbas dikin? Ey wele daha ew dewr rabûye hema tenê ne herê qara. Wisa hema tu mal dayî? Erê em mal dane ji xwe re kîleka xwe de bostan davêjin pê re mexşûr dibin. Ey da ew e. Tu bostanê xwe de çi diçînî? Xiyara davêjim, tametê de davêjim, bîbera davêjim xwe re pê re uğraşmış dibim pê bîna me derd. Baş e dayê dawiyê de çi gotinê te hene? Dayê de tê me çavê we Xwedê we xweyî ke ana me tê Xwedê be. Gelek sax bî spas bi xatirê te. Merheba silav û rêz. Merheba silav û rêz. Tu çawa yî baş î? Sax bin spas dikim hûn bi xêr hatine. Sax bî spas dikim. Xêrimdar bî gelek sax bî spas. Navê te bi xêr em dikarin hinekê te nas bikin. Navê min Yildirim, Yildirim Demir. Ez ji Aşqeliyê me, vî gundî jiyan dikim. Kal bavê me vî gundî jiyan kirine. Kurtasiya ha bêjim. Hûn ji ku rê hûn ji ku derê hatine hûn mayîndeyên bi gundin an hûn ji cihek dî hewe koç kiriye? Yanî angorî pêşiya ji me re behs dikirin, digotin kokê me ji milê rojhilat lê dibin tênê. Lê avakirina vî gundî kal bavê me kirine ya da dorsî mezinê pêşiya me kirine. Bi rastî dîroka gund jî tiştê ku ji me re qal kirine, behs kirine yan belkî nêzîkî 200 salî zêdetir e. Heta dema şerê cîhanê ya yekemîn de vî gundî de Kurd û Êrmenî tev jiyan dikin. Di wê teltela Êrmeniya de Êrmenî koçber dibin lê din diçin. Gund dimîne ji Kurda re. Pey re dewlet digire em bêjin hin muhacira tîne di gunda cî dike. Ewna jî nika ew muhacirana ji gund koçber bûn lê dan çûn. Nika halî hazir de di gunda Kurd jiyan dikin. Yan dîroka gund tiştekî wisa ne. Gundê me em bêjin jiyana gundiya li ser çandiniyê dewam dike. Û sewada heywana xwayî dikin. Genelde heywanê mezin xwayî dikin yanî em dewar dibêjin. Çêlek, golik, canege tiştê wisakiya xwayî dikin. Çandiniya wê jî li ser em bêjin heta nika ser ceh, genim û pincarê silqê dewam dikir, şeker pincariyê dibêjin, dewam dikir. Van salê dawiyê de jî û garis davêjin, gulberoja davêjin. Dîsa eynî wan wê wî rengî de çandiniyê ji berdewam dikin. Tiştê ku ez bêjim derex gunda kurtasî vê qasê ev e. Vê gund ji ku hatiye, navê xwe ji çi girtiye? Erê û gundê me bi û ax olaraq di Bi mal olaraq jî yanî avayî olaraq jî gundê bajêrê hema em bêjin her yê mezin gundê me ye. Belkî nika em bêjin koçberînek çêbiye, hêjmara şêniya kêm biye ama gundê dîsa herî mezin yê me ye. Yanî gund jî em bêjin navê xwe ji çandiniya xwe digire. Him di gunda aş hebûye berê, him jî dewlemendiya çandiniya wê ya, yanî em bêjin erdê wê ya zengîn e, dewlemend e, tu tê de çi çandinî dikî û asteke bilind de tu jê menfaet hildî, jê gelir hildî. Ji ber wiya dibê yanî aş qele, qela aş wê manê de wisakiya navê xwe ji wê derê girtiye. Yanî gelira wê ya, hêza wê ya wî milî de zaf e. Di gund de mayîndeyên dîrokî an jî tiştek, cihek mîmarî filan yê ji berê heta niha mayî heye? Yanî ji berê heta nika mayîn tune ne ama di araziyê gund de çend gir hene û em bêjin Aş diye pênase dikin, berê li wan dera jî gund hebûne. Eynî di araziyê gundan in, nêzîkî gundan in. Ser aşê şêx dibêjin. Çend girê dinê akiya çûçik di nav ereziyê me de hene. Li wan dera dîsa em bêjin şêniyê berê hebûne. Ama kîjan dîrokê de, kîjan demê ewna şêniyana hilweşiyane, bûne xirabe û zayî bûne em nizanin. Wî milî de tiştekî em bizanibin tune ne. Be gundê Aşqeliyê bi çiyê xwe tê nasîn, bi çiyê xwe navdar e? Yanî gundî gundî demeke dirêj bû mesela hetanî demek berê em bêjin weke 15 20 sal berê di nav gund de em bêjin hinekî neyarî zêde bû. Wî milî de em bêjin zayetê însana jî çêdibû. Ewna tiştana hatine şikênandinê gundî bi welatparêziya xwe tê nasîn. Vê demê bi dawiyê re bi em bêjin vêan vê sûreja vê axiriyê re bi welatparêziya xwe tê nasîn, gundî û sakiya tê naskirinê û em bêjin bi çandiniya xwe tê nasîn. Ew şer dawê berê jî ji nava gund derketin lê dan çûne. Cînar nika em bêjin bi hev re hinek daha bi gêçim in. Tifaqan hêdî hêdî dibe yek em bêjin hema hema sozê gişka yek awayek dewam dike. Ew nakokî ji nava gundiya derketiye. Wisa em dikarin bêjin û wî şeklî em dikarin pênase bikin. Belê temaşevanên hêja, vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Vê hefteyê em li bajarê Agiriyê li gundê Aşqeliyê bûn. Me hewl da gundê Aşqeliyê bi dîroka wê, bi çanda wê em bînin pêşberê ekranên we. Heta hefteyek dî bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş bi xatirê we.